Dem baş xwendekarî me hêja û delal, ez mamoste Cemîla Borema, mamosteya Birayê Bîrkarî Refê 4. Îro em ê fêrî waneyeke nû bin li di pirtûka me ya Refê 4 de wana me ya dawî ye ji xwe weke em dizanin. Li vê dê wana me ya dawî pîvana demê ye. Ji xwe weke em dizanin ji bo em roja xwe bi rêk û pêk bi kar bênin û em bi em sîstemekê em ji dema xwe re em dideynin a rojane ji bo em karê xwe sererast bikin û bi awayekî baş jî em kar bênin. Li vê dê dema ku em bêjin ji bo em sîstemekê sîstemekê rojane em ji xwe re bi çêkin. Em ê çawa kin? Divê em pîvaneke demê li cem me hebe. Em dema ku em pîvaneke demê em bi kar bênin, divê em saetê bi kar bênin ji bo em vê dema xwe em ji derxin û em nas bikin û em karê xwe sererast bikin. Li vê dê dema ku em dibêjin saet. Saet ji bo pîvana demê ji xwe wekî ku em bi tevahî zanin. Li vê dê dema ku em dibêjin saet, em ê çawa pîvana xwe ya demê bi saetê bi kar bênin. Ji xwe wekî em dibênin me saet ser tepa xwe me xêz kiriye ka em werin endamê di saetê de em nas bikin ji bo em hevdû re fêrî pîvana dema xwe bibin ji bo nî karê xwe yê rojane. Li vê dê dema ku em tên saetê mezin ji xwe kê em dizanin sê tîre tê de hene peyda dibin. Ev her sê tîrê me yê henêkê ji bo çi bi kar tênin em ê bi hevdû re niha we nas bikin û em ê bi hevdû re fêrî va tîra bin ji bo em nas bikin bê karê wa çi ye. Li vê dê wekî em dibînin tîra tîreke kin li cem me heye, li vê dê ew tîra kin li cem me saeta saetê iyar dike, saetek dema ku em dibêjin pîvana saetê her saeteke me temam dibe ji xwe wekî em dizanin saet jî 60 xulek e, dema xulekê me temam dibin ser saetekê saetek çêdibe, li vê dê tîra me vê saetê iyar dike, tîra me ji xwe piçkekî kin e. Dibêje tîre navê nake em ji xwe bi nav dikin em dibêjin tîra saetjimêr, em jê re dibêjin tîra saetjimêr, ew tîra saetê ji me re nîşan dike. Em werin tîra me ya dîtirê, tîra me xulekjimêr ew xulekan ji me re nîşan dike, tîra me li ser kîjan xuleka tê nîşankirin ew wa xulekan jî li cem me nîşan dike. Tîra me ya sisê ye ji xwe ew tîra çirekjimêra cem me nîşan dike, ew çirekjimêr li cem me iyar dike bê çend çirekjimêr li cem me çêbûne. Li vê dê dema ku em tên em dibêjin saetek. Dema pîvana saetê em dibêjin saetek li cem me çêbûye. Dema em dibêjin saetek çend xulek ji mêr li cem me çêdibin. Ji xwe wekî niha kê min ji we re got jî dema em dibêjin saetek, saetek 60 xulek li cem me saetê de hene. Dema em dibêjin nîv saet, nîv saet çend xulek ji mêr tê de peyda dibin? Ji xwe wekî em dema em dibêjin saetek 60 xulek li cem me heye, dema em dibêjin nîv saet sê xulek ji mêr li cem me tê de hene. Yan jî em dibêjin sê sêyek ji saet, sêyek ji saet cem me çiqas sê nîşan dike? 20 xulek ji mêra li cem me nîşan dike. An jî dema ku em bêjin çarek ji mêr, çarek ji mêr ew nakê ji li cem me ji xwe kê em zanin 15 xulekan li cem me nîşan dike. An jî ku em dibêjin pênc xulek, pênc xulek ji xwe wekê ji navê xwe xuya ye, pênc xuleka nîşan dike. An jî diha ji xwe kê em zanin dema em dibêjin xulek, xulek tîra xulek ji mêr wa xuleka nîşan dike. Dema em werin em bêjin yek xulek ji mêr. Çend çirek ji mêr tê de wê peyda bibin? 60 çirek ji mêr di yek xulek ji mêrê de hene. Yan jî dema em dibêjin yek saet, yek saet 60 xulek ji xwe me got tê de heye û dîsa yek saet dema em bêjin yek saet 300, 3600 çirek ji mêr tê de hene. Li vê dê dema em dibêjin rojek. Dema em bêjin niha rojek çend saet çend saet li cem me di rojane de hene. Dema em bêjin rojek 24 saet tê de peyda dibin. Dema em dibêjin nîvroj ji xwe dema em bêjin rojeke temam li cem me 24 saet in. Dema em dibê nîvro 12 saet cem me tê de peyda dibin. Yan jî dema em dibê heftî. Heftî çend roj tê de hene? Heftî ji xwe wekî em zanin heft roj tê de hene ji navê xwe jî xuya ye. Yan jî got min dibê demek çar heftî tê de hene. Dema em tên bêjin sal. Salek çend rojane tê de hene. Salek ji xwe wekî em zanin û em bi hevdû re gelek cara jî em fêr bûbûn jî 3605 roj û 5 roj û 6 saet tê de peyda dibin salê de. Li vê dê piştî ku em bi hevdû re fêr bûn bê endamê saetê li cem me çi hene ji bo em pîvana dema xwe bi kar bênin. Ji xwe wekî ku me bi hevdû re dît tîra saetjimêr tê de heye, tîra xulekjimêr, tîra çirekjimêr tê de ji bo em saeta xwe û pîvana dema xwe em bi kar bênin. Li vê dê ji xwe wekî me dît jî bê her saetekê de çend xulekjimêr hene û di her yek xulekjimêr de bê çend çirekjimêr jî hebûn û em bi hevdû re fêrî bê di rojane de jî çend saet bûn û di salê de jî çend roj hebûn. Li vê dê ka me bi hevdû re li ser tepê me saet me nîşan kirine ka em werin ve saetê xwe em bixwênin û saetê xwe tê de em iyar bikin. Li vê dê dema em bêjin destpêkê ev saet cema ye. Tîrejimêr ya saetê ji xwe saetjimêr tîra saetjimêr li ser duwazdeha me nîşan kiriye ya xulekjimêr ser sêya me nîşan kiriye. Çawa tê xwendin? Em ê ên bêjin saet 12 û çend xulek jimêr li cem me hene ser ji xwe em dibînin ser çarek jimêr e 15 xulek jimêr. Li vê de dema em tên dibêjin saeta me ya duyem em ê çawa xwênin vê saeta. Ji xwe saetê em dibînin ya saet jimêr ser sê hejmara sê hatiye nîşankirin ya xulek jimêr ser şeşa hatiye nîşankirin û dema ku ji xwe kî berî niha em fêr bûbûn ser xulek jimêr dema ku ser hejmara şeş bê nîv saetê iyar dike. Wekî em dibînin xwendekarî me hêja û delal tîra me ya saetê ser hejmara sê hatibû nîşankirin û ya xulek jimêr ser hejmara şeş hatiye nîşankirin ser nîvê. Dema berî niha em fêr bûbûn bi hevdû re dema ku ser nîv saetê ser nîv saetê tê iyarkirin yan tê nîşankirin sih xulek jimêrî nîşan dike. Li vê de ka dema ku em werin bêjin tîra me ya saetê ser şeşa hatiye nîşankirin û ya xulekjimêr jî ser sêya hatiye nîşankirin. Li vê de em ê bi çi awayî vê saeta xwe em ê nîşan bikin û em ê çawa xwênin û em ê çawa demê wilo nas kin. Dema em bê tîra saetjimêr ser şeşa ye, li vê de saet ji xwe şeş li cem me iyar kiriye. Û ya xulek jimêr ser sisêya ye, çaryek jimêr li vê dê cema 15 xulek nîşan dike. Bi vî awayî xwendekarê me hêja û delal em saetê xwe dema xwe bi saetê nas dikin û em tên saetê em kar tênin. Li vê dê dema ku tîra saetjimêr ser kîja hejmarê hatibe nîşankirin, Ew saet tê nîşankirin bi wê saetê, pîvana demê ser wê saetê ye û ya xulek jimêr jî li ser kîjan xulekê hatibe nîşankirin, çend xuleka nîşan dike bi wê awayê jî em dixwênin. Li vê dê bi xwendekarî me hêja û delal piştî ku em fêr bûn bê dem çawa pîvana demê bi saetê bi kar têne, dema ku du dem li cem me hebin çawa her du demê xwe em ê komkirina her du dema û derxistina her du dema jî Em ê bi kar ênin, em ê nihakê bi hevdû re fêr bibin. Xwendekarî me hêja û delal piştî ku em bi hevdû re fêr bûn bê çawa em pîvana dema xwe bi kar tênin. Di piştî ku em fêr bûn bê di her saetekê de çend xulek peyda dibin û di her yek xulekê de jî bê çend çirekjimêr peyda dibin û çend di rojane de bê çend saet cem me hebûn û di nîv rojê de jî bê çend saet hebûn û di salê de jî bê çend roj cem me peyda dibûn. Li vê dê piştî ku dema ku me em fêrî pîvana demê bûn, em ê bi hevdû re fêr bin bê dema ku du dem li cem me hebin, em ê çawa kom em ê her du demê xwe em ê komî hev kin an jî em ê derxistinî hevdû bikin. Li vê dê ji xwe wekî em dibînin me dimînek ser tepê me nivîsîne û em ê bi hevdû re fêr bin bê çawa em ê komkirinê bi kar ênin û çawa jî em ê bi derxistinê jî bi kar bênin. Li vê dê ji xwe wekî em dibênin du dem li cem me hene, her du dema em ê komî hevdû kin. Em ê çawa em ê her du demê xwe komî hevdû bikin? Ji xwe wekî berî niha em fêrî komkirinê bûbûn, em ê her du demê xwe li bin hevdû rêz bikin, bes bi çi awayî em ê her du demê xwe bin hevdû rêz bikin? Em ê hejmarên saeta bin saeta em ê rêz bikin û yên xuleka jî bin xuleka de em ê rêz bikin. Wekî em dibînin xwendekarî me hêja û delal çar saet û 20 xulek li cem me hene. Me hat dema xwe ya destpêkê me nivîsî û dema me ya dîtirê dibê yek saet me saeta xwe dîsa me li bin saetê çêkir û em ê xuleka li bin xuleka jî em ê nivîsin. Û em ê komkirina xwe di heman şêwazî berî niha em fêrî komkirinê bûbûn, em ê bi kar bênin. Dema em werin em bê sifir komkirinî pênc, pênc, do komkirinî yek, sisê û em ê ên saetê xwe jî em ê bi heman şêwazî kom bikin, pênc li cem me çêdibê, pênc saet û sih û pênc xulek li cem me tê encam derdikeve. Bi vî awayî bi heman şêwazî dema ku çi du dem li cem me hebin em vî awayî em komkirina xwe ya dema em bi kar tênin. Dema em werin derxistina du dema bikin. Em ê çawa em ê dîsa derxistina xwe bi kar bênin? Dîsa bi heman şêwazî berî niha em fêrî derxistinê bûbûn em ê ên em ê hejmarê xwe li bin hevdu rêz bikin. Em ê saetê binivîsin û xulekan jî bi heman şêwazî em ê binivîsin. Dema em werin dema xwe ya duyem em li bin rêz bikin. Saet li bin saetê em ê rêz bikin û em ê xuleka jî li bin xulek. Xulek bi xuleka re têne derxistin û saet bi saetê re jî tê derxistin bi heman şêwazî. Li vê dê ji xwe wekî em dibînin derxistina xwe em ê bi kar ênin pênc derxistinê sifir pênc. Çar derxistinî sê yek. Saet li cem me çar saet li cem me hene û sê derxistinî hevdu bikin yek saet li cem me çêdibe. Bi heman şêwazî em derxistina xwe jî em bi kar tênin. Dema em werin bixwînin yek saet û çare çare yek. Vê dê vî awayî xwendekarî me hêja û delal em fêrî pîvana xwe ya demê bûn û çawa em dema xwe em bi kar tênin ji bo em rojane karê xwe bi sazkarî bikin û bi awayekî rast. Li vê dê piştî wênakê jî em fêrî derxistin û komkirina demê em bûn bê çawa bi çi şêwazî jî em ê komkirin û derxistina xwe em ê bibin. Li vê dê em têne dawiya waneya xwe li vê dê ser ropela ser ropela 124 a ceme hindarî heye û çend pirs hene em ê bi hevdû re çareser bikin. Xwendekayê me hêja û delal wekî em dibînin li cem me di pirsane di hindarî de em ê çareser kin. Ji xwe kêm bînin pirsa me ya destpêkê li cem me sembola piçûk an ya mezin yan yeksaniyê jî em ê di navbera we de em ê nîşan bikin. Li vê dê dibêje nîv saet li cem me heye û li cem me 20 xulek hene. Ji xwe kî berî aniha em fêr bûbûn, li vê dê ji xwe xuya ye li cem me 20 xulek in. Dema em bêjin nîv saet, nîv saet berî niha em fêr bûbûn, nîv saet li cem me sih xulekî nîşan dike. Dema ku nîv saet li cem me sih xulekî nîşan dike, li vê dê 20 xulek in. Wekî em dibînin nîv saet ji bîsta 20 xuleka meztir e. Dema em bêjin 50 xulek û li vê dê du saet li cem me hene. Ji xwe ke berî niha em fêr bûbûn, her saetek li cem me 60 xulekî nîşan dike. Dema du saet li cem me hebin 120 xulekan li cem me nîşan dike. Dema em bêjin 120 xuleke li vê dê li cem me û li vê dê 50 xuleke wekî em dibînin du saet meztir e ji 50 xulekî. Li vê dê li cem me 60 xulek li cem me heye û yek saet jî li cem me heye bi ji xwe em zanin. Di yek saetê de 60 xulek jî peyda dibe û li vê dê jî 60 e wekî em dibînin yeksanî hevdû ne. Li vê dê neh roj danîne û li vê dê heftî ji xwe wekî em zanin heftî heft roj tê de hene li vê dê neh roj in em dibînin neh roj ji heftiyê meztir e. Li vê dê 12 meh li cem me heye û sal li cem me heye. Ji xwe wekî em bi giştî zanin sal 12 meh in wekî em dibînin yeksanî hev in. Ev pirsa yekê bû. Pirsa me ya diduwa çi dibêjî? Li cem me saet hene, saet hene me bi awayê hijmarî çêkiriye û saet jî me bi awayê nivîskî jî me nivîsîne. Em ê navbera wa de em ê xêz bikin. Li vê dê dema em dibêjin vê dê saet heft e li cem me. Li cem me saet heft hatiye nîşankirin. Vê dê jî em ê ên kîjan li hefta nîşan dike. Ji xwe wekî em li vê dê dibînin danîna heft. Heft li cem me saet heft li vir nîşan dike. Dema em werin bêjin sê û 20 xulek. Kîjan ji vanekê li cem me saet sê û 20 xulekan nîşan dike. Wekî em dibînin li vir sê û 20 xulek hatine nîşankirin. Em werin em bêjin nih, saet nih. Ji xwe wek em dibînin di dol ceme mane, kîjan ji wa saet nih li ceme nîşan dike, wekî em dibînin li vir saet niha û li vê dêya xulekan jî li cema sifra saet nih li vê dê hatiye nîşan kirin. Kîjan li ceme dimênê 11 û deh xulek wekî em bînin li vir 11 û deh xulek hatiye nîşan kirin. Xwendekarî me hêja û delal bi çareserkirina va pirsên hîndarî û çend pirs li cem me dimînin hûn jî weke karê malê karin çareser bikin.